Kabrayek 19 sal e bêhiş e, şinîka giyanê xwe ji dest da. Wey hawar, çawa çawa? 19 sal e bêhiş e, şinîka giyanê xwe ji dest da. Ya Rabbî, ev e çi ye wisa? Sakînê, Şazadê nivisî. Şazadê nivisî aha ev kabraya heye. Piştî 19 sala şimana wî ya bêhoş wexera dumahiyê kir. Ey hawar babo. Şazade Welîd Xalid bin Telal yê berniyas Şazadê nivistî piştî 19 salê şimana xwe bêhoşî êvareya evrû babê wî dibêjitin kurê min şinîka wexera dumahiyê kir. Ev ye ecel dest Xwedê daye û her cihekê Xwedê viya, her demekê Xwedê viya dê li wêrê bitin. Ne destê me mirova daye. 19 sal in li ser piştê bêhiş û şinîka giyanê xwe ji destê ditin û li demekê de jî şazade ye. Yanî bilind. Yanî babê pareyekê bê bê dumayîkê heyî. Pareyekê zêde zêde yê heyî. Bes Xwedê nîvmireyî kirbî. Mirî bî, nîvmirî bî heta ku ev deme hemî pê ve derbas bî. Wey hawar 19 sal derbas dibin, şinîka kabra giyanê xwe ji dest didin. Ev ye hosa jiyan li ser vê ye. Belê. Ev e.